Niha jî babeta me ya yekê li ser xwendinê ye, li ser xwendevan û xwendekarên ku li Herêma Kurdistanê dixwînin yên em bijin yên xelkên me yên Rojavayê Kurdistanê. Babeta me ya îro ku li ser ew biryara hatibû derxistin yê ku ku xwendin ji pol yên ji bo pola yekê li medrese li dibistanên Kobanê û Robar û Lawend yên li Hewlêrê bi taybetî bi kurdê me yên Rojava ne ku rawestin êdî bi zimanê erebî nedin bi taybetî pola yekê û wan jî qebûl nekin da ku tevlî dibistanên Herêma Kurdistanê bibin û ew çi ziman bê ku ew jî em bijin xelkên me yên Rojavan xwendevanên wan bi wî zimanî bixwînin. Me jî li ser vê babetê me mêvandariya Ehmed Mihemed Emîn berpirsê Yeketiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava bi xêr hatina te dikin mamosta ku şaxê Herêma Kurdistanê taybetî mamosta roj baş. Roj baş ji we re jî gelek spasiya we dikim. Roj baş bo Radyoya FM û her kesê me dibînin nahakê û dengê me dikin. Belê, bi xêr hat. Belê mamosta ji berî demekê em bijin ez dibijim sê deh bû heyva deh bû nizanim çar bû biryarek derket bû ku xwendevanên pola yekê li van her sên dibistanan li Hewlêrê em bijin ku êdî neyêne qebûlkirin û tevlî Dibistanên Herêma Kurdistanê bibin yên bi zimanê kurdî em bijin bi zimanê îngilîzî her çi zimanek bû ku tevlî wan bibin. Ev biryar hatibû û piştî wê niha jî biryarek nû hatiye derxistin û em bijin bi hewlên tu karî ji me re hinekî behsa biryara yekê bikî çima hatibû der û çawa ev biryar hat guhertin jî. Rastî ev biryar biryara ku bijin biryareke ne ne yanî ne nih bû. Biryarek planek ku bijin xeta planek jêr hatibû danîn ku ev biryar cêbicê bê ku ew jî xwendevanê me ê xastinê bi taybet li bajarê Hewlêrê û hêdî hêdî heta dervî Hewlêrê û tevayî bê. Biryar ew hat rastî jî ji ber du sedema. Yek ji wêna tedî temwîla va qutabxaneke taybet in bi kurdê me Rojava ji terefê Girê Munezema UNESCO demayene kiriye kirin tedî mamosteyê û kadrên hemû ê me Rojava ne. Her wiha biryar hebû ji ber rastî pêşeroja Sûrî nehatiye xuyakirin, ne diyar e ka wê aya wê bi çi awayî bê. Wa jî nû xwest û têkeliyek rastî di nav komelgeyê me ê me Rojava li gel ê Herêma Kurdistanê têkel bibe. Yanî xwendevanê wan a kê ê me ew ferqî û cudayî nebê. Bil'ekis ew jî tevlî komelgeha we bibin, wek wa fêr bibin û xwenda xwe berdewam bikin. Dibêjim wekû qenaetê min rastî biryareke durist bû û gelek yanî di cihê xwe de bû. Bes ev biryar piçikî dereng hat. Derengîbûna wê nake ku ew bû rastî tesîrekeke ne baş li ser va xwendevanan dikir. Ji ber wextê ev biryar hat di demeke texîr bû xwendevanê xasan ê pola yekê ke taybet bû wanakê medaris teqrîben dev jê dest pê kiribûn û xwendevan herêkî çûbû medarisê xwe. Wekî dijî ev xwendevanê êmê Rojava ke teqrîben dora 300 bû, 300 talebeyî hebû ke twanakê dabeş bike ser va qutabxaneyê êmey weke dijin ê li Herêma Kurdistanê wê cih nebû pirsgirêk wê gelek heban. Fe ji ber wê wext gi rastî gelek dereng bû wê ev xwendevan li erdê ma. Ji ber wê na ême wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava her wiha bi alîkarî û piştevaniya rastî ji qiyada me ya weke dijin qiyada Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ke heval ew jî arîkar me bi me re bi piştevaniya vê projeyê ku arîkar bi me re ku vê biryara hinekî rastî hilboşênin eleqel tecîl bibin ji bo sala bê. Belê ev dema ku em bijin em bijin şandek ji Yeketiya Xwendevanan û her wiha ji PDKS'ê jî hûn û ez bijin we seredana cenabê wezîr jî kir li ser vê biryarê ku hûn baxêvin. De dema we seredan kir ku daxwazên we yan jî We çi jê re got ta ku alîkar bû were em bijin li ser vê biryarê tenê we got weke tecîlkirin yan jî ev biryare wê berdewam be? Rastî wextên pê re em rûniştin berî niha me weke dijin planek hebû em wezîr bibîn ne ser babeta ke babeta xwendevanê ê ê pola yekê gelek babetê dî hebû me dixwest em nîqaş bikin wezîr em wî hevdîtinekê bikin fe ev ji yek bû sebedemê weke dibêjin babetê ke serekî ji min nîqaşa min gel cenabê wezîr ke çend xal hebûn ke min li serê em daxivîn û me serê nîqaş bû ke taybet e bi wedeyê mamostaya, wedeyê xwendevana bi giştî, wedeyê beşê perwerde ke taybet e bi ê Rojava. Fe me ev babeta ha jî rastî me bi we re nîqaş kir û cenabê wezîr rastî got yanî divê lijneke hevbeş bê kirin ser vê ser va va nîqata rûnê. Û li serê xwe şik dibe bisekinê û heleke baş meselen çareserekî baş ji bo wana kê bînê. Bes me tekez kir ino ev biryara taybet ke bi bi varsê qutabxaneyê biryareke rastî ino divê bi zûbûnek li serê bê sekinandin û ino qerar eleqel ya bê tecîrkirin yan bê rawestandin. Fe yani bêhtir min ser wê nake sekinî fe wî jî ino ev babetê ino lijna got mesela got goyê bê teşkîlkirin ev babeta hanakê em serê bisekirin ê babetê jî di pêşerojê de em karin serê nîqaş bikin. Fe ev babeta hanakê ino hate biwarê teqrîben cêbecêkirin ji ber wê na piştî wê serdana me yî cenabê wezîr serdaneke di jî ke qiyada hevalê me yo ke dibêjin PDKS'ê serdana mamosta Doktor Yûsif Osman ke berîberê plandanan e mesûlê textît e ke qerara cewmî rastî biryar de ketibû ke projeyê ke salên nû çûbûn ew wa jî hevdîtinek li gel wî nakê kiribû wa biryar hate dan û temam di merhela nihakê de ev biryar bê rawestandin ku karibin xwendevanê me vegerin dibistanê xwe. Xwenda xwe berdan ji bo îsal ji bo sala bê biryar mesela bê cêbecêkirin yan xetake baştir bê destnîşankirin ku ev xwendevan karibin tê de bixwînin di pêşerojê de. Belê ew biryara niha derketî. Ketiye warê cîbecîkirinê de? Belê biryar doh doh derket biryar. Me ji wekû Yekîtiyê me bela kir û me agadariyê ku dibêjin berîûberê va qutabxana, va medresa me kir. Û va biryar hatî cîbecîkirin ji bonî dîsanê agadariya ehlê kes û karê va xwendevanan ku bêjin va biryar hatiye ew karin xwendevanê dîsanê serlêdanê li va qutabxana re bikin û karibin dîsanê werin tevlî medreseyê xwe bikin û xwendina xwe bikin. Belê mamosta ew biryara ku em bêjin ji berê hatibû der ji bo xwendevan bêne rawestandin yê polê yekê di van medresa de. Bi rastî me seredana gelek medresa kir. Ez jî weke malbatekî ku zarokê birayên min yanî me birine gelek medresa wekî te gotî derdora 300 eger ne bêhtir jî bê ji xwendevanên yên pola yekê gelek zehmetî hebû ku ez dibêjim ez çûme pênc şeş medresa eger ne bêhtir jî. Ew kesekî qebûl nekir ku dem dereng e, cih nemaye. Rast. Ne ji ber vê sedemê bi rastî û em li serê bi şeklekî cedî sekinîn ku me tiştê bi destê me hat ku me karîbû em vê qerarê eleqe lo ku bijîn tecîl bikin ji bo ev xwendevan li erdê neme. Ji ber rastî ke eger ev qerar nehatiba bi warê cêbecêkirin yanî teqrîben dora 300 telebî li ku bijîn bê xwendin dima. Salek kamil ji ku bijîn emrê wan çû bê îstîfade. Fe bi tiştekî baş bûn û spasiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin. Her wiha rastî em dixwazin di vir de spasiya Yekîtiya Qutabiyanê Kurdistanê dikin wekû Mekteba Sekretê. Ew jî gelek arîkar bûn bo heva hevdîtina, bo dema vê vê projeyê ku ev qerar bê cêbicêkirin û ev biryar hanakê û bê sekinandin. Her wiha di yanî ev xwendevan xwendina xwe berdewam bikin û ev babetê dî jî ku me berê me me destnîşan kiribû ku ji bo nî mesela arîkarê ekîd me di hewl û berdewamî de bin ku em xizmeta Va xwendevana bikin yan ev mamosteyên ku arîkariya dikin yan dersa bi va xwendevana dikin ê me yê rojavana ku ew jî odeyê wan bê çareser kir. Rastî mamosta pirsa min ev bû ku ew kesên ku alîkariya we kirin kî bûn? Niyê ku bi vê biryarê re ji bilî PDKS'ê em bêjin niyê bi we re alîkar bûn ke aliyên siya em bêjin niyê vên derê yên taybet bi xwe. Na, ew ku jin kesê ku bi vî babetî re bûn rastî wekû Partî Demokratî Kurdistan Sûriye bû, her wiha em wekû Yekîtiya Xwendevane bû. Wekî dî ji alî dî ve ji bo mesela tensîqat û de'mê rastî Yekîtiya Qutabiyanê Kurdistanê ku ew jî bi şeklekî cidî li ser rastî li ser xet bûn me re ku piştevan û alîkariya me bikin ke ne di babet vê taybetê de di wekî di babetê dî jî ji ber rastî Yekîtiya Qutabiyan em dixwazin di vir de spasiya wê jî bikin ke di gelek mejalê de di mejalê perwerde di mejalê zanko de di mejalê Yanî em karin bijîn peywendiya we bi hev re Peywendiya me gelek baş e, yanî bi rastî baş alîkarî piştevanî ji Yekîtiya me re dikin ke rastî ew desthilata we heye li Herêma Kurdistanê de wicûda we heye rastî û tarîxeke we dirêj e ke bi teqrîben zêdeyî 60 salî teqrîben xebata xwe dikin fe ekîd peywendiya min bi we re berdewam e û destxweşî li we jî dikin. Belê mamosta hûn wekî Yekîtiya Xwendevanan ev biryara derketî ya ku tevlî Dibistanên herêmê bibin. Nerîna we, te ez dibêjim behsa nerîna xwe kir lê bi firehî ino ev biryareka baş e, wê sûdê wê feydê bidêye telebeyên me yan jî tu dibînî şaş e û bila ne demkî be bila berdewam be ku. Bi rastî ez weke bijin her malbatek her kesek baştir weke bijin çawa ji bo zarokê xwe baş dibîne ekîd qerar cim waye bes wekû û nerîna min rastî ez dibêjim biryareke dirist e yanî sîstemê zimanê kurdî sîstemeke Kurdistanê pê îtîraf tê kirin û xwendevan tê dixwînin û berdewam in tê de yanî û nîzamekî mu'teref e pê. Tirsa va e xelkê û di pêşerojê de eger vegerine rojava. Ez dibêjim eger veger Rojava jî mazal îtîrafeke wê resmî heye ekîd Rojava jî pirsgirêk nebê. Illa eger pirsgirêkeke siyasî bê mesela mesela îtîrafbûna anakê be wekû Herêma Kurdistanê ke mesela Kurdistan eger hebe wekî din ti pirsgirêkê nakê nebin û yanî di her dewletekê de ke wextê penaber diçine wê dewletê mecbûr dibin û zimanê wê sîstema wê zimanê wê dewletê bixwînin ke ev yanî penaberên me bi seda û hezara çûne Ewropa. Mecbûr bûne têkelî sîstemê wê bibûne, têkelî xwendina wê bibûne û bi nizamê wê çikayê dixwîn. Yanî çima çend sala ji emrê xwe dibin ji bo bes bûnî yanî bi emr mezin jî çend sala wextê xwe ku ji emrê xwe dibin bes bûnî bi elm zimanê neke zimanê elmanî ye zimanê swêdî ye ka çi zimanê ku li wê dewlê tê pêneber dibin. Li vê dekê bileks Herêma Kurdistanê û zimanê kurdî ye û zimanê me ye yanî ez dibêjim tiştekî normal e. Bes Wek dibê mutabaa me û mesela me hemû bêhtir ji bo tecîla vê biryarê ke ev xwendevan bêxwendin nemînin. Ne inu meselen ke aya sîstem bi zimanê erebî ya zimanê îngilîzî ya zimanê kurdî ya. Ekîd eger daxwaza geleka heye û eger meselen mesela zimanê kurdî ewe nebî jî zimanê îngilîzî bi zimanê îngilîzî jî tiştekî baş e bes inu zimanê kurdî jî bilekis yanî xwendina wê bi şeklekî durist e û karin xwendina xwe tê de berdewam bikin yanî. Belê mamosta, hûn weke Yeketiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava proje yan em bijin planên we yên nû ji bo xwendevanan ne tenê ji bo em bijin seretayî yan jî ji bo xwendevanan bi giştî yê ku li Herêma Kurdistanê dimînin, xwendevanên me yên Rojavayê ku li vê derê dimînin. We çi plan û projeyên nû ji bo wan hene? Bi rastî plan û projeyên me maşallah em em dema ev Sihê vê talî vê vê talî ye rastî. Gelek plan û kar bi rastî me pê re bûwa di mecala xizmeta xwendevana de. Yek jê ji mesela alîkariya we di mesela qubûla de yê zankoyê de, yek jê ji wana mesela ev kesê ku bixwaze meselen beklorya li vir bixwînin, yek ji wa kesê ku halatê neqil yan pirsgirêkê tûjî beramber va xwendevana dibê em bikin. Yanî teqrîben stafê me wekû stafê Liqê Herêmakê mekteba me deriyê vekiriye ji hemû rojê. Pêş va xwendevana ke çi piştgîrî û çi alîkarî ji we lazim in, em bi rastî berdewam in. Wekî dît pêşerojê de piştî wergirtina va xwendevan ke di taybet de di warê zaninkoya de em bêjin lîjanê me û karê me berdewam e. Di her kuliyekê de lijnê me û karê xwe misalen dikin. Di pêşwaziya va xwendevana de goxteyeke bêne wergirtin alîkarî û piştevaniyê bi wa bê kirin û xwenda xwe karibin berdewam bi şeklekî baş. Belê, ez ê daxwaza ji hevkarê xwe Munîr kim ku ew biryara derçûyî ku li ser şaşeyên bi jin were pexşekirin, were erdkirin, ku em hev re bibînin ev biryara nû ya derçûyî wekî keyfxweşiyekî bi rastî kete dilê gelek malbata de ji bo zarokê we, ji bo zarokê wan ino tirs tirs dilê we de bû ku îsal ez xwendina zaroka li we herê ji ber ku berê xwe dan gelek dibistanan. Ku dibistanan gote dem dereng e ji ber wê yekê. Belê Munîr tu dikarî ji me re wê biryarê amade bikî ta ez hinekî li komêntê beşdaran jî vegerim. Um Şiyar dibêje roja we baş be. Îbo Îbrahîm roj baş ji bo te jî. Me Yûsif dibêje dest xweş mamosta destxweşiyê li we dike. Gelek spas ji bo te Me Yûsif. Êva Ebdû roj baş Şivan Ebdû. Êva tu bi xêr hatî carek din. Belê, Êva tu dikarî pirsa xwe hinekî zelal bikî heger pirsek hebe ku tu ji mamosta Ehmed bikî di warê xwendinê de bi taybetî bi xwendevanan tu dikarî bikî. Gelek spas ji bo te Rengîn Xelîl, gelek spas ji bo komêntên we Êva. Carek din ez spasiya te dikim Cemîl Efrîn dibêje roja we baş be û silavê xwe ji hemiya re dişîne. Gelek spas. Munîr heger biryar amade be ku ew jî ji aliyê Yeketiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî ve belê niha jî ev biryar e ya ku vê dawiyê derçûbe ev jî li ser pexşa Rêbaz News ew jî biryara nû ya ku zarok em bêjin zarokên pola yekê hatine qebûlkirin di wan dibistanên ku hatibûn navê wan hatibûn refdkirin ku divêt ew tevlî dibistanên vê derê be ev jî biryara ji Yeketiya Xwendevan û Ciwanê Demokratî Rojava ve hatiye derxistin ku ew jî seredana cenabê wezîrê ne ku hatibe wekî wekî Ev biryara ku ji terefê plandanan berîwireta plandanan ku dibêjin mudîriya textît ya ku we kar li ser kiriye Eywa ne biryar derxistin ne xwedî deselat ya ku we kar li ser kirî ku we jî derxistiye em bijin ev em bijin encama seredanên we ji bo Cenabê wezîr em bijin, wezareta perwerdeyê, wezareta terbiyê. Belê mamosta gotina xwe ya dawî ji xwendevanan re bêje gelo heger em bijin biryarek wisa hebe jî heger bilanê berdewam bin, bilanê kêşeyê nexine no ziman û dikarî gotinekî ji wan re bêjî ji malbatan re? Belê ez dixwazim tiştekî zelal bikim. Em wekû Yekîtiya me ji Selata wekû ji destpêka damezrandin heta niha em berdewam rastî piştevan û arîkariya va xwendevanê me çi di warê qitaê perwerde de yan qitaê xwendina bilind de. Em berdewam bin wekî di jî dîsanê mektebê me ofîsê me vekirî ne ji bo berdewam bûn arîkar û piştevanî we. Tiştekî di jî yekîtiya me yekîtiya xwendevan û ciwana ye. Em babeta me babeta xwendevana ye me serê terkîz kiriye. Bes babetê ciwana jî gelek kar û çalakî me tê de berdewam bin em karin dûre pêşerojê de Em karin dûr serê ba. Belê mamosta hûn çima pirseka min hebû bi rastî ez berdewam dixwazim ji we bikim ne tenê ji bo vê babetê weke îro em bêjin çima hûn wekî em bêjin dewrata û xula hûn ji xwendevanên me re bêhtir heger wekî çalakiyên bêhtir hûn ji wa re bikin bêhtir hûn xwendevanên xwe nas bikin hûn nêzîkî xwendevanên xwe bin. Rastî em zanim te heta çi diradeyê te agahdarî çend xûl û dewre me ji rastî me ji we re vekiriye wekî dî di projê de di pêşerojê de înşallah me got bila ev xwendevan bêne vegirtin em xuteke baş dênin ke bi şeklekî baş em xizmeta we bikin. Wekî dî jî ev dema talî rastî serlêdanê me baş li cemiyeyê nawçe û Ke tewacuda me wekî kîtî heye, kem xizmeta xorta jî bikin asî di mecalê çalakiyê coracor ji bo wanakê jî bir bo me pê amaje kir. Em bi taybetî ez bêhtir behsa xolê ziman dikim. Belê. Zimanê çi kurdî be îngilîzî bêhtir me pêwîst e ku xwendevanên me. Na na em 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 li ser vê babetê kar dikin. Ji bo min gotî ser stafê ser mistewa leq û ser mistewa navçeyê me înşallah me gavên me kirine û înşallah bi şeklekî baştir di pêşerojê de em ê bikin û Em ê berdewam inşallah em ê xizmeta wan bikin. Belê. Gelek spas ji bo mamosta Ehmed Mihemed Emîn berpirsê Yeketiya Xwendevan û Ciwanê Demokratî Rojava Şaxê Herêma Kurdistanê ku tu îro mêvanê programa Rojbaş bî. Gelek spas ji bo te. Gelek spas Belê guhdar û bînerên me navbirekî piçûk û carek din em ê li we vegerin.